Wano kî ye qomre? Fa dibe wano kî bin? Erê. Û doxe dibe ez we wek miyan dişînim nav guran, gur wanê ne mu'min ne bi Mesîh, wanê ne bawermend bi Mesîh, baweriya xwe yên bi Mesîh nînane. Fa ewna pir tiştî nexweş dûr wana heye. Erê wê lûma dibe ya ya ji xwe hebin jî. Êcar li hember mirovan hay ji xwe hebin, çimkî ew ê we bidin destê civînan giragiran û di kiniştên xwe de bidin ber qimiçiyan. Li vir Mesîh li me dimîne û gelek mirov hene ne baş in, baweriyê xwe bi Mesîh nekirine, ew ê we bidin civînên ê girangiran, giragiran yanî hakim in hewna vê re bi zimanê kurdî dibin giragiran û di kiniştên xwe de bidin ber qimiçiyan û di kiniştên xwe de we bidin ber qimiçiyan yanî di camiyet Yahûdiya de di wir de Êwa bibin dereke û bi qowîşa li we çerpînin der wanokî we tazîb bikin. Wek çawa Mesîh bi qowîşa ew kirin û vîdyoke wîn karin lê temaşe kin wîn ê bibînin çawa Mesîh bi qimiçiyan ew kirin kuta kirin. Ji rûyê min ew ê we bidin ber waliyê û padîşahiyan. Walî wek wîn zanin muhafêz e û padîşah jî padîşah jî wîn zanin melek e. Da ku hûn ji wan û ji miletên re şahidiyê bikin. Erê ji bo şahidiyê bikin wek ew çawa dixwazin dixwazin ino milet ha wisa be dibe ka werin şahidiyê bikin ji milet re bêjin erê wisa ye rast e me wisa bi çavo diye. Tiştî wisa ew nadixwazin yanî dixwazin şagirtê di Mesîh ji wan re kar kin. Hev ji toliyê de. Dibînin nû milet guhê xwe dide ser wan fe dibe ku werin ku ji me re şahidiyê bikin ne ji Mesîh re ne me bên Mesîh heqê gunehê we dan li ser selîbê û wîn xilas kirin wê tiştê ew mekin ji me re bikin wanokî. Lê çaxa ku ew we bidin dest xeman nexin ku hûn çi bêjin û çawa bêjin. Mesîh dibê xamo jî mexin. Wextê ew nowa bigirin yani tu xamo mexe tikê bibê çi û tikê çû tişto bêjê. Xamo mexe. Çimkê yê da yê dipeyivê ne hûnin yani yê denkê newînine lê ruhê bavê we wê bi wê bi devê we bipeyivê. Wek hûn zanin î Mesîh qebûl ke ciyana xwe pê diye. Mesîh derbas dilê wî dibe bi rihê Xudan û ew bi zimanê wî bi mirovan re dipeyive. Fexeman mexin. Bira wê birayê xwe, bav wê zarokê xwe teslîmî mirinê bike, zarok wê li hember dê û bavê xwe rabin û wan bidin kuştinê, kuştin. Hemû wê ber navê min de ji.